Vî tiştî dawiyê li Efrînê hatiye çêkirin ji me re pir tişt xuya kirin û zelal kirin. Lê bi xwe berê zelal e û berê jî hatiye fehmkirin. Lê vê yeko ji kê re gerek pir zelal bîbe? Ji wê kesnê bi derewê neyaran hatibîn xapandin, ji wê kesnê di fikrî xwe de winda bibîn û li pê fikrî pîsan çîbîn, ji wan re gerek mesele wek wê îşiqê li ezmana zelal bîbe. Îcar mesele ji berê de zelal e û niha zêdetir zelal bûye ji wê kesna re û ji me hemiyan re. Îcar mesele hat xuyakirin yek jê Mesele ne mesele Serok Apo e. Mesele ne mesele Kek Mesûd e. Yanî mesele ne pêşmerge û gerîla ye. Mesele bi xwe tunekirinê Kurda ye. Ji ber vê yekê hoqlî xwe serî xwe kin û riya xwe jî sererast bikin. Heger hûn riya xwe sererast nekin, hînê tim barî giran bikişînin. Loma ji niha pê de mesele hat zelalkirin. Mesele ne mesele Serok Apo e, mesele ne mesele Kek Mesûd e, yanê mesele ne pêşmerge û gerîla ye, mesele bi xwe tunekirinê Kurda ye. Ji ber vê yekê em ê bêjin Bijî Serok Apo, Bijî Kek Mesûd, Bijî pêşmerge û gerîla. Şaştî me giya hene, me hemiyan gotinên ne baş li yaqî hevdi dîtiye û me hemiyan dilî hevdi êşandiye, îcar em hemî gunekar ne. Ji ber vê yekê îro roja ku em bêjin me hemiyan bi heqî hevdi şaş kiriye, em lêborînê ji hevdi dixwazin, ji ber ku mesele hat xuyakirin ku mesele tunekirinê Kurda ye. Îcar em ê bêjin ji min re biborîne keke. Min bi movî te şaştî kiriye. Û tê jî wê gotinê bêje û mesele xelos dibe. Û dawiyê em ê destî xwe destî hev kin. Û em ê bi hev re vê zordariyê rakin. Îcar bijî Serok Apo, bijî Kek Mesûd, Bijî pêşmerge û gerîlan. Pêş ve herin, nesekinin, yekbîna xwe, gotin û nirîna xwe bikin yek, êdî rabin.